لعفرینê zindaneke veşartî hat dîtin. Malpera Efrîn naw dîmenek belav kir û got ku ev zindan li gundê Îskayê ye û ji hêla koma bi navê Feyleq Şam ve berî niha hatibû avakirin û welatî tê de dihatin girtin. Ev dîmenên ku malpera Efrîn naw belav kirine û li ser dibêje ku mezrayek li gundê Îskayê Efrînê ye û sala 2018 koma Feyleq Şam dest danî ser. Li gor heman malperê wê komê ev dever ve guheran navenda girtin û îşkencekirinê. Erwekî eşkere kir ku ev mezraya kesê bi navê Farûq Ezzet Xelîl e û piştre koma Feyleq Şam ew veguheran girtîgeh. Di dîmenan de xuya dibe ku beşekî wê bo berpirsê komê hatibû bikaranîn û beşekî din jî zindan a girtinê bû. Herwekî tê dîtin ku hindek odeyên girtinê di heman wexteyek yani ew metreyek 2 metreyan de bû ew qasî teng ji bo wan hatibû veqetandin. Li tenişta wê beşekî mezin ê cihê girtinê hatibûn hilweşandin û xerabkirin. Li gor malperê koma Feyleq Şam di mijdara 2025 ji wê deverê derket û gelek tiştên wê li dûxa xerabkirin û hilweşandin da ku şopên wê veşêre. Malperê eşkere kir ku berî kom derkeve daxwaz ji xwediyê mezrayê kir ku $15,000 Amerîkî bide lê xwediyên wê qebûl nekir. Herwekî da zanîn ku piştî pere ji bo wan nehat dayîn hemû deverên mezrayê xerab kirin û maşîne û alavên çandiniyê jî zirareke mezin li wê derê dîtin.